سروک ترامپ لسر تویتر خواه بلاف کر جبو هفدیتنا خواه یا یکم به سروک چینی ره دبیجه ویدانو سندنک زور به جدما گو امریکا کشیا نبونا کار و آستنگین بازرگانی تک بریه ده کمبونا کشکا سپیده ترامپ جه کارخانه این امریکی را گوت گو کمبونا وی به سروک چینی را شی جین پینگ ره لی فلوریدا پر بالکشه از گلک چاولێڕێ وی ئۆژاندەوەی me ku bu an ra kom bibim û em ê binerîn ka wê çawa be. لی سروک چینی جی وینه دسوالا به دوی کمبونه ده. Ez pêşbînî dikim ku Çîn dê jî bi pîtedana zor bi binyada aborî hinêrte Amerîka heta alîkariya Trump bikit karên nû dirûst bikit yên ku wî sûz dabû dengderên xwe. gelek çavdêran hoşdariyê didin got wê ne her tişt li gorî sînaryo ya hikûmeta Trumpê biçe. Gelek tişt hînan hatine rûnkirin. Dibe ku tiştekî xirab net hizir da çêbibe. Tu dizanî nivîsînek li ser Twitterê waheya rewşa kombûnê biguhire. Ez dizanim em boyê aliyê da diçîn. Gelek gazin lê bê danûstandin dibin. Di dawiyê da wê Çîn ji van nerahetiyan ji kevlê xwe derkeve. Sekreterê Rojnamavaniyê Kuşka Spî Shane Spicer nîşan da got kêşeyên mezin di nav Amerîka û Çînê de hene. Her tişt ji deriya başûrê Çînê ta bazirganiya bû Korya Bakur. Pirsgirêkên mezinên ewlekariya aborî û niştimanî hene ku divê bên ziman. Ez bawerim dê gelek babet hebin li ser masê di dema axaftinên wanên du rojan de. Sala parê berî got serok derbasî Kuşka Spî bibe gelekî di derbarî Çînê de axivî û soz da got wê sizeyên bazirganiyê di derbarî wê de bike lê tanoha tutiş nebûye. Ew 45 sedê gumrika ser berhemên Çînê bu Amerîka hêş nebûye. Her wiha guhortina rêbaza diravê ya wî Çîn pêxetebar kirî hêş çareser nebûye. Axaftin û nivîsandina serok Trumpê li ser siyaseta yek Çînê pir lerzok û ji hev cêwazin li ser rewşa Taywan û yadinê jî rewşa deryaya Pasifîk û kêşeyên wê.